Parêzgeha Amedê ji bo pîrozbahiya Newroza îsal destûr da. Pîrozbahî dê di 21 Adarê de li qada Newrozê ya li nava bajarê Amedê bê birêvebirin. Li gorî bernameya ku Partiya Demokratîk a Gelan HDP eşkerekiriye pîrozbahiyê Newrozê dê sibe li nisêbîna Mêrdînê dest pê bikin. Wêta 21 Adarê li hemû bajar û bajarokên Bakurê Kurdistanê pîrozbahî bêne li dar xistin. Pîrozbahiya dawî jî dê di 21 Adarê de li Amedê bê li dar xistin û tê pêşbînkirin ku ji başûr ji Tirkiyê û ji welatên Ewropayê siyasetmedar, rewşenbîr û hunermend beşdarî pîrozbahiyê li gel welatiyan bibin. Tamam. Di heman demê de ji destên sibehê ve li navçeyeke Wanê û Adanayê û hin deverên din polîs û hêzên taybetên girêda yewlekariya Tirk girtin ser hejmareke nivîzgeh û malbatên sivîlan û jumareke mezin ji ciwan û kesên amedekariyên Newrozê dikirin binçav kirin û tawana wan jî piştgiriya terorê û endametiya Partiya Karkerên Kurdistanê PKK bû. Lewma ew yek bû cihê nerazî bûn û şermezarkirina welatiyan û hin aliyên siyasî li Bakurê Kurdistanê, mîna Partiya Demokratîk a Gelan HDP.